Bi helkefta serê sala nû sê rêxistinên jina yê civaka sivîl ahengek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Ahenga ku hatibû lidarxistin li bin dirûşma Em ê tev de kar bikin ji bo sala 2018 saleke aram be û bi beşdarbûna gelek kesayetiyên siyasî û civakî yê mafên jina diparêzin di deverê de. Wek hersî rêxistinên jinê em bi vê çalakiyê rabûne. Em xatir ji sala kevin dixwazin, em bi hêvîne sala bê aştî û aramî bi ser miletê me û welatê me derbas be. Em dixwazin bêjin ku welatê me çiqa êş û azarê wê hebin, em kêfxweş in ku em lên û em wilo li hev rûdinên. Îro em sê rêxistin em giyan hevdu em ê xatir ji sala nexweş em ê xatir bixwazin bi sala 2018 de em ê bi dilekî xweş û bi aramî em ê kêfxweşî bibin em ê ev îro ev kêf kiriye û ev îro heft sal heşt sal ev şoref ser me dihat yanî kêf nema dikev dilê ti mileta û em hêvîne sala 2018 kêf têkev dilê me Kurda û dilê miletê Sûrî tevda û em spasiya we tevda. Her wiha hunermendê Kurd yê navdar Sefqan bi stran û awazên xwe dilgermiyeke pir mezin xiste nava ahengê de. Sala 2017 koça xwe bar dike û bi kêf û xweşî û aheng û sema pêşwaziya sala nû tê kirin. Û her û her ev jin wê kar û xebata xwe berdewam bikin û li hêviya bicîkirina omîdên xwe. Sebrî Fexrî, Art, Qamişlo.